Niyeta xwe me diyar kir û me daxwaziya xwe diyar kir ku em dixwazin bi riya diyalogê em pirsgirêkê xwe çareser bikin. Heta niha di hinek melefata di wekî Helebê Şêx Meqsûd Eşrefiyê dîsa em wekî mijara terbiyê hinek guftûgo çêbûn. Di hinek mijara di pêşketin çêbû wekî Îtîfaqiya Helebê lê mixabin hîn jî mijarê dinê di hewldan hene. Em bi hêvî ne ku em bi rastî wekî Sûrî ji niha pê ve îdî ew xîtaba ya nefretê, ew xîtaba ya ku bi zorê û dixwaze pirsgirêka çareser bike, em dixwazin îdî weya ji holê rabû û em şûna wê hîn bêtir bi awayekî pêşketî, bi awayekî yanî me re karibe ji li gorî vê serdemê, ruhê li vê serdemê em pirsgirêkê xwe çareser bikin. Ser vî esasî şande hatiye avakirin û em hazir in ku em diyalogê pêş bixîn. Niha heta niha dîroka wê nehatiye diyarkirin lê tê payîn ku dibe ku van vê dema pêşiya me de yanî hevtinekî bi vî rengî çêbe. Ji bo vêya jî komîte hatiye avakirin, komîte nû hatiye avakirin. Ev komîteya pêwîst e ew jî bi rayedarên ku ji bo vê dosyayê ji aliyê hikûmeta Şamê ve hatiye diyarkirin êdî dest bi nîqaşa bikin. Ev bûye demekî kin vê komîte hatiye amadekirin. سوريا عشنا زلزال سياسي في سوريا خلال يعني حل القضايا الداخلية في سوريا.